Musulmanê ezîz e zêde qedirgiran di vê dersê de di vê sohbetê de ez dikê ewil şîretekê li vê nefsê xwe yê asîye gunehkar bikim, paşê şîretekê li nefsê we bikime înşeallah. Va şîretê dînî ku li nefsê me têne kirin, Xweda Ezze we Celle girtinê va şîretana bikê nasîbê me giya. Musulmanê zêde qedirgiran, dewleteke mezin, sultanekî xwe yî mezin heye. Va sultanî mezin semedê ku kurî xwe edebeke mezin, ilmekî mezin, ehlaqekî mezin bistînê ku wefat kir şûn va li şûnê wî jî bo wê sultan dişînê berê destê xocekî. Li berê destê xoce efendi va ziyarêya dersê disîne, ehlîq disînê, rokê tu sûcî xwe tune li berê çongê xoce efendi rûniştiye xarê kîtaba xwe dixwînê, xoce efendi nişkav da sîlleke şîdetli di nav çavê wî zarî da lê dixê. Ew zariya kitabê xwe dîrê û destê xwe davê gupê xwe û dori beri didê mal. Ama fehm nake Xoce Efendi va sîla çira li wî zarî xistiye. Li wê derê zulmeke mezin li nefsê wî zarî hatiye kirine û ew zariya wê zulmê dikê dilî xwe. Di dilî wî zarî de eynî nolê arekî ew zulma vê dikevê, vê dikevê, vê dikevê. Bavê wî zarî wefat dikê li şûnê bavî xwe diwê sultan. Ew Xoce Efendiya jî îxtiyareke, pîrî fanî ye. Bane Xoce Efendi dikê. Xoce Efendi tînê huzûr û xwe, huzûrê huzûrê xwe. Diwê Xocam, vir û beriya 20 sala berê rokê milbate ders dixwand, ez li ser kîtabê wûm. Te nişkav da sîleke di nav çavê min de lêxist, te zulmeke mezin li min kir, ew zulma min ji bîr nekiriye. Te çima wê royê ew zilma li min kir? Xoce Efendi diwê ewladê min, kurê min, viqasa sal e te hîn ew zilma bîr nekiriye. Belê diwê ew zilma min hîn bîr nekiriye. Di dilî min de ew zilma nolê arekî vê dikeviye û di dilî min de semede wê zilmê nefreteke mezin li qarşiyê şexsî te heye. Ji min re zû bêje te çima wê royê ew zilma li min kir? Xoce Efendi diwê kurê min, min zani û rokê tu dikê li şûnê bavî xwe rûniye. Bi wî sultan e, semede vê royê, wê royê va zulma min li te kir. Çima semede vê royê? Ku tu hatî bûyî sultanê însana, li serê însana tu bûyî rehber, tu bûyî pêşkêş, tu bûyî qaid, ku tu bûyî mezinê însana se, semedê ku tu zulmê ew ê di bin xwe de nekî. Di bin te de însan hene, ewana di bin emrî te de ne. Ku zulm li wan hate kirin, semedê ku tu wê zulmê fehm bikî. Yanî semede vê royê, wê royê misîlek di nav çavê te de lêxist, semedê ku tu zaniwî zulm çiqasî heqareteke mezin e û li ser vî erdî tiştekî ji zulmê nexweştir, Tiştekî ji zulmê genîtir tune kurê min dibêjê. Xoce Efendi derseke mezin didê wî sultanîye. Musulmanê ezîz li ser vî erdî gumeri ji yekî re rindiyê dikêse, ew rindiya zû tê bîrkirin. Ama gumeri heqaretê li nefsê însanekî dikêse ku şexsek zulmekê li mera dikêse, zulm tu cara nê bîrkirin. Em hîro însanek in, ebdê Xwedê ne, zulm li nefsê me hatiye kirine. Em wê zulmê bîr nakine se. Ê em çê kirinî, Xwediyê me, Xwediyê vî bedenî, Xwediyê vî rihî, Rebbilalemîn Ezze we Celle qey dikê çito wê zulmê ji bîr bikê? Wextê ku tu ew zulmê li şexsê te tê kirin tu bîr nakî se, Xwedê jî ew zulmê li şexsê te tê kirin tu cara ji bîr nakê. Rind zanibe, Xweda Ezze we Celle ji zulmê zalima xeberdar e. Di ayetê Quranê de wanî derbas dibe. Diwê ma tu dibêjî belkî Xwedê zulmê zalima ji bîr kiriye. Nexê, Xwedê zulmê zalima ji bîr nekiriye heya zemanekî, muddetek, muhletek, surek dayê wan e. Belkî li xwe vegerin, belkî li xwe bizivinin, belkî dest ji zulmê berdin, belkî terefê mezlûma win wê zulmê xwe telafî bikin. Xwedê zemanekê dayê wan e. Ama ku dest ji zulmê ber nedan, di zulmê de dewam kirin, riyê zulmê de meşiyan se, li meydana mehşerê Xweda Ezze we Celle dike paş ustiyê wan re bigirê û bane wan kê ye. Hîro dike kî we xelas kiye di nav destê min. Va ayeta Xweda Ezze we Celle yanî li ser rûyê erdê ku kî zulmê dike se, xebera Rebbilalemîn Subhanehu we Teala ji zulmê her kesekî heye. Xweda Ezze we Celle hace her zulmê heye li ser vî erdî. Mehkemeke mezin heye li bin vî erdî, ew kesê zulm lê hatî kirin, mazlûm û zalim li meydana mehşerê dikê werin li hember hev bisekinin. Dîsa di nav ayetê Quranê de derbas siwê, ew ê zulm lê hatî kirin mazlûm û ew ê zulm kirî zalim em dikê wûnin li hember hev de bisekinînin, Ewana dikê destî xwe têkine qirikê hevdî û heqî xwe dikê ji hevdi bistînin. Xweda Ezze we Celle li meydana mehşerê me dikê giya ra rûyî hevdi wûnê ye. Em dikê tev li hember hevdi bisekinin û kê zulm li me kiriye se, ku me jî zulm li kê kiriye se, li meydana mehşerê li huzûra Hakimê Hakima Rebbil Alemînê Ezze we Celle Hesabî wê zulmê yek bi yek em dikê tev bidine. Li ser vî erdî kî ku heqaretê li kê bikê se qasî pozî derzî ya xêrê bikê ya şerê bikê ya rindiyê bikê ya nerindiyê bikê wî hesabî dikê li meydana mehşerê bidê Rebbil Alemîn Ezze we Celle. Semedê ku em zulmê hinekî di rind fehm bikin Pêxember aleyhî selatû we selam mîsaleke wanî didê. Ew heywanê qoçê xwe hey û heywanê qoçê xwe tuneyî dikê werin li hember hev de bisekinin, ew heywanê qoçê xwe heyî û heywanê qoçê xwe tuneyî dikê hesêbi ji hev de bipirsine. Ew heywanê bêqoç dikê heqî xwe ji heywanê qoç bistînê ye. Yanî gelê misilmana ê kesekî dikê ji kesekî re nemînê ye. Gotin li mûriyekê zulmê bikî setiyê hesabî wê zulmê li meydana mehşerê bidî. Got însanekî zulmê bikî se jî wellehî tu bi çava cennetê nawûnî, tîye li wê derê hesabî wê zulmê bûnî û paşê Xweda Ezze we Celle semede wê zulmê berî te bidê cehennemê. Çunkî zalimê tewrî mezin şeytan aleyhî le'ne ew ê zulmê bikin li ser rûyê erdê, ewana rêwî riya şeytan aleyhî le'ne ne. Xweda Ezze we Celle em şandine ser rûyê erdê, em kirine nava îmtihaneke mezin. Va îmtihana semede me giya li ser vî erdî gêçerlî ye. Semedê ku em zulmê li hevdi bikin, heqaretê li hevdi bikin, kanê kî quwetlî ye, kî zeîf e, kî bi kê kanê, kî bi kê nikanê. Ji bo vê Xweda Ezze we Celle em tu kes neşandine ser vî erdî. Em gî tev îmtihanê hevdine. Zengîn îmtihanê feqîran e, feqîr îmtihanê zengînan e. Xweda Ezze we Celle me giya bi hev re îmtihankirin didê ye. Yanî li ser rûyê erdê em dikê rehmê li hevdi bikin, xeta kêmayî qusûr ku çêbûn se em dikê hevdi derbas bikine. Ji me kesekî bê xeta, bê qusûr, bê gune tune, ama Xweda Ezze we Celle xwediyê rehmê ye, xwediyê erd û ezmana Rebbil Alemîn Ezze we Celle, Rebbil Alemîn Ezze we Celle bi te ve her tiştî kêmayê me, qusûrê me, xetê me derbas dikiye. Madem Xwedê viqasa xetê me, kêmayê me derbas dikiye, em jî yek xeta û kêmayî û qusûrê birayê xwe yê misilman derbas bikin. Li ser rûyê erdê em zulmê li hevdin nekin. Kî qasî pozî derziyê zulmê li birayê xwe yê misilman bikê se, dikê hesabî wê bidêye. Û tiştekî nolê zulmê çetin li ser vî erdî tune. Pir heqaretê mezin Nebiyê Zîşan Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam hatine kirin. Zalim kurê zalima pir zulmê mezin li şexsê mibarek Hezretî Muhammed kirin ama Pêxember aleyhî selatu weselam Pêxemberê rehmê û tu cara ji wa zalimana ra Pêxember aleyhî selam qehir nexwest. Tu cara nifirê mezin li wa zalimana nekirin. Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam dengê xwe dernexist, pir cara semedê ku ew zalimana îslah biwin, Resûlê Ekrem aleyhî selatu weselam dua dikirin dua û wa duana netîcê mezin didan, ew zalimana paşê dihatine ser îmanê. Wextê ku zulm li şexsê me hate kirin se, Care cara em jî nola Hebbabê kurê Eret bikin. Muşrîkê Mekkê hatine bo Hebbabê kurê Eret, Umeyeyê kurê Xelef goya Hebbab tê ji min re şûrekî wanî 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 çê bikiye. Hebbabê kurê Elê Eret got belê ser serê min ser çavê min dest bi çêkirinê şûr kir. Di sê heyva de şûrekî muezzam şûrekî muhteşem şûrekî mukemmel semede Umeyeyê kurê Xelef çêkir. Wextê ku şûr xelas bû, Umeyeyê kurê Xelef hate dukanê. Hebbabê kurê Eret got, Kerem ke ey Umeyeyê kurê Xelef, va şûrê te? Got, Şûrê wî teqdîmê kir, şûrê xwe kire nav destî xwe pê va nihêrî. Got di nav muşrîkê Mekkê de, di nav miletê Mekkê de şûrekî nolê vî şûrî di dest kesekî de tune, destê te sax bin ey Hebbab got. Hebbab got madem destê min sax bin te şûrê xwe eciband, de vê carê ucretê şûrê xwe bide. Ummeyeyê kurê Xelef got ey Hebbab ez ê ucretê vî şûrî bidim bes bi şertekî. Çi ye şertê te? Tîye dînê Muhammed biterikînî, werî ser dînê me. Tîye ji rîyê Muhammed derkevî, têkevî rîyê me. Got tu vê bikî se ez ê ucretê şûrê te bidim te, got tu vê nekî se jî ez ne şûrî te didime te, ne jî semede vî şûrî ti pereyî ez nadime te. Hebbabê kurê Eret got, Umeyyeyê kurê Xelef, Ma ez niha çi ji te re bêjim? Tu zalimekî, di nav Mekkê de jî nifûseke te, giraniyeke te yê mezin heye. Ez nikam tiştekî bi şexsê te bikim, ama li vê derê tu zulmeke mezin, heqareteke mezin li şexsê min dikiye. Tiştekî ez ji te re bêjim tune, ne şûrek, bira hezar şûr qurbane Hezretî Muhammed aleyhî selatu weselam bin. Ne perê şûrekî. Perê hezar şûrî jî tu nedî, ez ji riyê Nebiyê Muhterem Hezretî Muhemmedê der nakevim got û Umeyyeyê kurê Xelef kenê xwe pê kir û ji dukanê wî derket. Hebbabê kurê Eret dengî xwe der nexist, nifir li Umeyyeyê kurê Xelef nekirin. Hebbêb dengê xwe der nexist, dîlekça xwe da Rebbil Alemîn Ezze we Celle. Got, Ya Rebbî ez mazlûm im, zulm li şexsê min hate kirin, Ya Rabbî ez vî şexsî hewaleyî te dikim. Ya Rabbî tu ji heqe vî şexsî derkevî. Gelê misilmana ku car cara zulm li şexsî we jî hate kirin, hele win huskin, win şorê mekin, win sewlmê xwe mekin, win her di lêvê xwe bidine ser hevdu, bira pêş we va melaîketê Xwedê şorê bikin. Bira melaîket li huzura Rebbil Alemîn Ezze we Celle Sewinmê şexsî we bikin. Win cari cara yek zalima hewaley Rebbil Alemîn Ezze we Celle bin. Bi destê xwe li ser rûyê erdê cari cara li edaletê megerin, çunkî edaleteke mezin li meydana mehşerê dikê werê ava kirine. Cari cara win jî zalim kurê zalima hewaley Rebbil Alemîn Ezze we Celle kin. Û ku win bûne mazlûm, rind zaniwin duayê mazlûma Pêxember eleyhîsselam di wê mustecab e. Duayê mazlûma têne qebûlkirin, di navberê duayê mazlûma û Xuda ezze we celle de tu peride tune ye dibêje, Welew kî ew mazlûma fucûr bêse, li ser fucûrê bêse, li ser gune bêse jî, dixwazî bira mazlûm kafir bê. Kîmligê mazlûma Xwedê pirs nake, duayê mazlûma Xweda Ezze we Celle qebûl dike û madem em misilman in ku hîro mazlûmek li kîjan aliyê dinê hebê se şeritê îmanê gereke her misilman li teniştê mazlûma bisekine. Îmanê me me gêre teniştê mazlûma dike. Îmanê me ji me re diwêje ku here li ba mazlûma bisekine, tu cara li ba zalima tiye nesekinî û Hezretî Elî razîbûna Xwedê li ser bê, heger zalimek zulmê bikê se ku hûn li hember zulmê wî zalimî dengî xwe dernexin se, zalimekî zulm li mazlûmekî kiriye, tu jî ji wê zulmê wî zalimî re şehde yî se, Gerek e te tu zimanî xwe deribixî du kelîma ji wî zalimî re bêjî, semedê ku ew zalima xwe kome hev kê, îsah biwê, îflah biwê. Heger tu dengî xwe dernexîse, me'rî mi da nedê, me'rî mi nêzîke min newê, bira herê hezar salî bijî ku tu bibîsîse, ferqa te û şeytan eleyhî le'ne tune dibêjê Hezretî Elî. Tu şeytanê bê zimanî dibêjê Hezretî Elî. Madem tu misilman î, li kîjan hêlê dinê mazlûmek hewê setiye li teniştê mazlûma bisekinî. Madem tu misilman î, zulm li cîranê te li birayê te yî misilman werê kirin se, Li hember zulmê tiye sewtê xwe bilind bikî. Madem tu misilman î, tiye li ba mazlûma bisekinî, li qarşiyê zalima bisekinî. Madem tu misilman î, Xweda Ezze we Celle ku çi ji te re emir kiriye se, tiye emrê Xwedê winiye şûnê ye. Madem tu misilman î, tiye rind zanibî ku Xweda Ezze we Celle. Kokê zalima dikolê li ser rûyê erdê û hesabî zalima li bin rûyê erdê dikê pir çetin, pir şedîd, pir zor bi wê ye. Ku tu misilman î se, tîye vana giya pir rind zaniwî û goreyî va tiştana tîye hereket bikîye. Xweda Ezze we Celle heger îslah kirinê zalima mumkun e se zalima îslah bikê, heger ne mumkun e se zalima bi navê xwe yê Qehar qehir bikê înşeellah.